Merheba ji we re, em kê hero bi zebeşê helwiyata çêkin ji qiçka re pir jê hez dikim. Berî giya zebeşek li cem me heye em ê di ortê re parçe kin. Yani em kê bes nîv zebeşê bikarihînin. Em mîna ku zebeşê gîhanok vê tûnî têkin xelêt, manê em bihêrin û vêgên diderxin. Em ê rind bûş bikin. Û cîlê hozir jî heye bi tehmê zebeşo. Dîsa hûn kanin çêkin bes birayê min bavê zebeşo wekî xwe yanê xweştir e û sihîtir e ji qiçka re. Me hêro no ku em ê gîd sîzokê re derbas kin. Û em ê îhtiyatan cok din jî dîsa sîzokê re derbas kin û berro em kosê xwe jî dihesibînin. Heşt kose av be me re derket, derûrî em zanibin çend kose ne. Û em ê weşa ji we jî di sîzokê re derbas kin heta xelas dibe. Ûna ku piştî me sîza kirgî derbas kir em ê birûşkê hûnin û nîvê avê zebeşo em ê têkinê yan çorkoso û em visa êrdin heta dikelê. Li vê derê jî ciletînê bodra ê şefaf yan titûn xwe tune ye. Em ê heşt kevçe xwardinê têkinê û du kevçe jî şekir. Hûn kanin hîn zêde bikin şêrîn bikin kêfî we ye. Û me mûla wên xîze ê çiçkî kirê ê sûr manê tûnê xwe çikî ser sûrbînê bê. Û noko em ê rind bev diro bihelîn piştî me avê zebeşê germ bûş kir ser. Û piştî bi hevdiro rind helî di avê germ de avê zebeşa germîyanê em ê noko avê zebeşa wayê moyê em ê wê ji têkinê ê soryanê. Ûna ku em kê vê avê têkin îçi wê zebeşê me bûş kiriye. Em ê zerpkêkin manê yanê xolbê xwe bibe yan zebeş pirdo wê de ew nebe. Em ê bêlin di berê do heta rûyê din. Binirin heva rûyê din e. Rind xwe girt. Yanê qiçko pir pir jê hez kir min ceriband. Hûn jî karin ji qiçkê xwe re çêkin. Ûno ku em ê ûno qut kin. Manê em kokilo jê derxin. Wî ji bîr mekin ji me re like çêkin pir muhim e manê vîdeo belav bê û îştîrak nekirî îştîrak kin. Ev xwestekê me ye ji we. Binarin vê koklê yanî pir kîbar derket. Somkê zebeş e bes bê dendiqe bê dere. Menzerê xwe pir şêrîn e û tehmê xwe jî xweş e. Û saeta we jî xweş û bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.